Belê temaşevanê ezîz û guhdar û delal. Niha her bernamekî danê em cudatiyekî dinê dikin ku em her bernamekî em dixwazin helbestvanekî xwe gazî bikin bê bernama me. Îro jî û helbestvanekî navdar ku pirtûkê wî jî hene birêz Bawer Agirê mêvanê me em çepkê xort çepkekê mezin bo birêz Bawer Agir lê dixin kerem kin em te derkin birêz. Helbestvanê hêja tu bi xêr hatî. Serçava hatî. Rastî hatina te ez gelek kêfxweş bîm, bextewar bîm. Kerem ke tu heskê rûnî dixwînî, tu heskê sekînî helbesta xwe bixwînî, tu çawa dixwazî? Kerem ke. Ez helbestekî bixwînim. Belê. Û dûre em rûnî. Dibe, kerem ke. Kerem ke. Ev helbesta ku ez ê niha bixwînim navê wê Êş e. Ev helbesta mamoste Nizamettin Arınç kiriye stran. Silav û rêzên xwe ji wê re dişînim û min hemû xêr hatine. Ez vê helbestê bi taybetî diyarî gelê me yê Şengalê dikim û diyarî we û hemû temaşevan hêja dikim. Êş zarokên Şengalê ne. Kenên ku li qiblegeha pîroz mane ne. Êş rûxandina warê bav û kalan e. Wêrankirina dîrokê li pêş çavan e. Êş qedexekirina jiyanê ye. Koçberî ye, terkirin e. Êş ez im, tu yî, em in. Şevên kesernak ên nabin sibe ne. Êş di nava dilê van de qîrîn û hawar e. Gazîkirina were were, bangkirina neçe neçe. Êş çavên bihêsir ên li rûxandinê dinêrine. Êş çavên bihêsir ên li wêrankirinê dinêrine. Êş welatê nav dilan e, welatê nav dilan e, welatê nav dilan e. Spas. Helbestvanê rêzdar deng û dilê helbestvanê me sax be rastî bi dilê me taybet dilê me dilê me şewitan ez te pîroz dikim bi dil û can ez çepkekê xurt bo helbestvanê xwe didim mala wî ava gelek sax bî spas.